Not inşallah mütefailin inşallah ihtimal bi ev meclisa wetanî bi tevdem dema pêş de çima her tişt çareser dibe. Sadê sala ye Celal û Mesûd hevdu ew kirin tele paşî rûniştin zanistandin hevdu re kirin û em jî Kurd hakeza. Yani ji vê ew inşallah wê bikin biryarekî qerarekî inşallah wê hevdu re rûnin. Taliya paşî em her wê bikin qerarekî û inşallah wê rûniştinê hevdu re bikin. Em hêvî dikin hemî ragihandinê Kurd rewşekî zelal berûçav agahiyê rast bidin miletê Kurd. Hêviya me û her kesekî Kurd jî rojekî yekîtî tîfaqa Kurd bê çêkirin. Ev êş û zijar yê miletê Kurd 50-60 sal. Lê belê ez weke şexsek însanekî Kurd bê rêxistin ez dikevim ber wê ew êşa miletê Kurd 70 sal kişandî di rêxistin û tevgerê Kurd miletê Kurd jevdû bela kirin dewsa nêzîk û hevdû bikin ferq û cudayî kirine qewa bira û birader jevdû qut kirin. Em hêvî dikin ser xwîna va şehîda ne belê ev 50 şehîd 1000 şehîd Rojavayê Kurdistanê 5000 jî dane ne hezar. Em dixwazin ser xwîna şehîdekî Kurd ev tevgera Kurd ne her du meclis nêzîk û hevdû bin tevgera Kurd tevayî nêzîk û hevdû bin ev xwestekê hêviyê her însanekî Kurd in. Lê ez wê pêşerojê hêviyê nabînim partî û rêxistinê Kurdan de çikî hedefa wan ne tîfaqa milet e. Ez giştî dibêjim hemî rêxistinê Kurd heger tîfaqa wa xwestek û hêviyê wa tîfaqa Kurda va û ev xwîn neyê rijandinê miletê Kurd e wê beriya 70 sala ev tîfaq bikiran lê ez hêvî dikim tîfaq çêbê ser keda şehîda xwîna şehîda lê ez ji wa bê hêvî me yanî. İnşallah em mütefailin. Em mütefailin ji ber em miletekin û em miletê Rojava hemî yek miletin û yek hemî birê hevin. Heger xilafatên hinek xilafat wele siyasî hebin jî ew jî adîne hemî jî bên helkirin wê tifaqî çê be. Ez mütefailim. İhtimal gava insan bijê ez xweyê mesletê me, ez xweyê qediya Kurd im, gerek dev her tişî berde maslaha am dane her tişî. Yani heta sebeb kursiya bazı kursî valene. Ve îro mişkila me mişkila Kurdîtiye, ne mişkila partiya êdî. Îro xel ser hewiyê me dikuje. Îro xel tê wextê biyara hesekê çêbî nego ev ev kîne ev kîne. Zarig û atfal û ebriya bîn keyf ji xwe re dikirin, neheştine ew keyf here sêrî. Bê bizan kî kî ye. Ha vê cayê madem ev e em hîvî dikin. Partiyê me hemî jî ji dev va tiştê kevin berdin bên êktavî miletê ber milet yek e. Milet xwe yek e. Em wek milet em hemî yek. Ji ber em hemî rovê yekin yan me jindan yekin em kurmamê yekin em pismamê yekin em xal û xwarzê yekin em milet yek e. Ama yên nayên vê meseleyê nahêlin safî bê milet bê yek kursî ne. Em hîvî dikin Milet jî ez wek bang ji milet re dikim. Hemî miletî ne ne na hina tinê. Ez ba dikim milet êdî bila milet bankê partiya bi gerafetê wa bigire bijî bisekinin. Hedê xwe de bisekinin. Ev 6 sal e hûnê hîlal me dikin, hûnê viral me dikin. Îro pê de ev hal û meydan. Ev em ê ser hewiyê tên kuştin. Xwedê were an hê bênê kî em yek peywe nayê. Ez vê banga ez eşkere dibêjim. Ez ba dikim partiya hemiya lazim e em ne partîparêz bin, em welatparêz bin. Eger rast em milet em welatparêz bin. Heta em partîparêz bin rengê bê ev. Em ê xwe ma em ê çi bêjin? Ma ne em niza em ê çi bêjin? Ev e 10 sala her rovê wefdê ve her wê dê bêje îro siba îro siba ma em ê çi bêjin? Xwe nadin ber û yekîtiyê nade ez zehmet bînim. Ez zehmet bînim di qenaeta min de. Heta hinek destê wa digirin ew nagin tifaqiyê ev re'ya min e. Dibêje belekî jî em nizanin bi roja bi saeta ye. Yani heta hinek destê wa bigirin di qenaeta min de ew nayêne yekîtiyê. Ev bawerî kiya min e. Dibêje insan e jî saeta xwe de bixeyîrin em nizanin. Ha ser va kesê ku têne kuştin aliyê Hesekê mesela insanên berî insanên bê guneh hatî kuştin ji bo wê kesê jî ez dibêjim gereke her insanekî Kurd ji bo îtîfaqiyê bêxê guharek û bêxê guhê xwe de çi dibê esbabê me meşakilê me îxtîlafê me çi bin em hemû qadeyne alîkî em destek bin û em telîk bin her du teliya em hildin ji bo yekê jî bangawazîka ez ji bo her kesî dibakim ji bo her miletê Kurd û li her derî heta li Cinûbî Cinûbî Amerîka li ku derê dibê dibê bila bil Ewropa bil ku derê bê dibakim her insanekî bi şiarekî bi navekî bi destekî ba bike ji bo yekê jî em dikaribin dijminê xwe qada êl ser bikin em dikaribin zeîf bixin lawaz bixin heger ne li ser vî esasî jî bê em nikarin vî dijminî lawaz bikin an ew cî bikin em tune bikin.